هو خۆپشاندانی وە چاوە بوو هون چما پۆلیس مداخلە کرد و تەبلهەڤیەک چێبوو و هەندێک ژوەش هاتنە دەست بەسەرکردن. والله ددش هەواڵی ماوەتنە دەست بەسەرکردن ئەم ناوی وان نەزان هەیەنا چییە ئەم دەرکەتنە ji بۆ بەرخۆدانە لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان دەست پێکردی و ئێدیا و ئاڵا ئەو ئاڵافە ڕابێ ئێدی ئەوە نایە ڤەمرین وەک دهۆ برێت سەرۆکێمە مەسعود بەرزانی گوتێ ئێدی هەو ئاڵافە نایەگرتن. Ez dixwazim tiştekî bêjme te. Alaya Kurdistanê li destê we dabû min dît Alaya Kurdistanê ji destê we standin. Ev çawa bû Alaya Kurdistanê we carek dî stand yan nuke li destê polîsê de. Hinek birin hek polîsê birin kirin destê xew birin hinek jî me reman me alê xwe rakirin. Ama gidaxê alê me dibin bila bibin a jî dilê me de ama al kanan alê dilî me de rakin. Ti ala nikanin rakin. Al alê Kurdistanê tim birin bimîne. Hendek tevlihevî çêbû û li gel polîsî li hev xistin ew hat bijêr çavkirin û bi çi li we xistin polîsî tiştek bi desta û na kes birîndar û derkestin heye ama bi desta û bi derê xorta û polîsa ew kirin tazanî û xort hevalê me girtin birin tiştê nebî wekî din a pêşandana me jî ew kirin vala kirin û her kesî şimala xem bên şir Mam roja ava xelas nebîn ji pêşandana me wana wisa dibîn li vê derê jî em ku her ne halê me kirdo hebe ama em hevalê hazir tev em gi pêşmergene em gi hazir xwîna xebar ji ber axa Kurd û Kurdistanê va û bijî Kurdistan. Fuat